Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana av quba şîrîn ku hûn dibînin ev camiya pêxember e yanî rewda pêxember e camiya pêxember cihê wê ew der e. Wê dî niha zaten miletê ku hûn dibînin piştî ku ji nimêja esrê derketina yanî zêde na em ê niha nêzî camiya pêxember aleyhîsselam qebristan heye dibê Cennetulbaqî yanî Beqiye Mezarliyî. Nêzî 10,000 eshabiyê Pêxember aleyhîsselam a li wê derê ne. Em ê hindo hindo baskî yaliyê Cennetulbaqiyê veçin. Bê çiqa milet diçê ziyaretiya wê jî. Yanî malûma ji bo na ku ev mezarlik cihê qencê Xuda ye. Sehabiyê pêxemberên, eqrebayê pêxemberên, em bêjin zarokê pêxemberên, pîrekê pêxemberên û gelek sehabiyê bi qedr û qîmeta tê de ne. Milet diçê wa jî ziyaret dike li qebrê wa dimêzênê ji wa re dua dike. Gelê misilmana Pêxember aleyhîsselam pêşî di serî de gotibû neçine ziyaretiya qebra wa nekin. Ema di pey re wextê ku îslametî zêde bû Pêxember aleyhîsselam got min men'a we ji ziyareta qebra kiribû herin qebra ziyaret bikin. Awa girîşa wê ew der e milet li wê dê sekiniya halo jî qefle qefle yanî wa wa dibirdin li gorî ku îzdîham çê nebê heta wî alî Bi sirayê milet yê ku derket ji camiyê diçê dikeve sirayê de û ji xwe re diçê ziyareta Cenetulbaqiyê. Xuda Eze we Celle şefaata Pêxember aleyhî selat we selam bike nesîbê me û Xuda Eze we Celle heşra me bi Pêxember û hevalê Pêxember sehabiya re bike. Aniha divê Ev dera ku dîwarkirî Cennetul Baqiya nêzî 10,000 sehabiyê pêxember tê de medfûn in û hemû ji tirbê wa newlo em bêjin bi mermer û niza çikin yani tirbê wa tirbê wa a dûz in. Qencî li cem Xuda bi teqwatiyê ya. Xwedê Teala miriyê me tev de efû bike û şefaata pêxember bike nesîbê me û heşra me bi pêxember û hevalê pêxember re bike. Amîn.